Dem baş evalon em ê divê vîdyoya xwe de li ser vê mijarê bisekinin. Ez ê telefonê te bikim rast e yan ez ê li te bigerim. Evalon lêkera gerînê em çima bikartînin? Binêrin. Li derve gerîn, gava ku em dibêjin em herin derve ji xwe re bigerin. Em bikartînin ne wisa? Yan jî em dibêjin filan kes çûye gerê. Heta dibêjin çûye geryanê, geryan jî tê bikaranîn. Laliyê başûr geryanê bikartînin bipiranîn. Laliyê ser hedê dibêjin ger. Dibêjin em ji xwe re biçin bigerin. Heta ne tenê laliyê ser hedê, gelek deveran ji wisa dibêjin. Liyekî gerîn, gava ku mirov liyekî digere, ne? Em bibêjin li tiştekî gerîn, li tiştekî windabûyî yan ji kesekî windabûyî gerîn. Em lêkera gerînê ji bo vê yekê bikartînin. Lê ji bo telefonkirinê em lêkera telefonkirinê bikartînin. Telefonî yekî kirin. Gava ku em telefonî kesekî dikin, em nabêjin ez ê li te bigerim. Em dibêjin ez ê telefonê te bikim. Em wisa dibêjin. Ev lêkera gerînê ji ber bandora aramaka Tirkiye Kurd wisa otomat ji ber xwe di serê xwe de wergerê dikin, dibêjin ez ê li te bigerim. Şuna ku bibêjin ez ê telefonê te bikim. Divê em wisa nebêjin mamoste İbrahim Seydo Aydoğan jî derbarê vê mijarê de çend tiştan dibêje. Vîdyoyekê wî heye ku te vîdyoyekê wî min wisa jê qut kir bi taybetî ji bo nimûne ez nîşan bidim ji bo hûn bizanin ez vê yekê ji ber xwe dernaxim. Zimannasên me jî wisa dibêjin. Wekî em bibêjin ew vîdyo jî ê bibe alîkar. Bi rastî jî divê em nebêjin ez ê li te bigerim ji bo telefonkirinê. Divê em telefonê te bikin. Em vê vîdyoyê temaşe bikin, pişre em ê mînakên xwe lê zêde bikin. Hin mînakên din lê zêde bikin. Evan ez vê jî bibêjim ev vîdyoya mamoste İbrahim Seydo Aydoğan ez ê dayînim binê vîdyoyê beşa şîroveyê hûn dizanin. Hûn li wê derê dikarin bitikînin û temamiya vîdyoyê temaşe bikin. Mijara vîdyoyê zimannasî bi rastî ew ê bi kêrê were mamoste İbrahim Seydo Aydoğan li ser deman sekine ev mijareke pir giring e ew ê gelekî bi kêrê we jî were pir xweş rave dike. Em niha vîdyoya wî ya derbarê vê mijarê de telefonkirinê de em temaşe bikin, pişre em ê devam bikin. Di navbera zimanan de îfadeyên ku dişibin hev çê nabe ku hebe belê çi dibe. Lê ew îfade bi bandora yani zimanê ku nêzîkî hevdûne çi bandora olî, çi bandora ticarî, çi bandora geografîk bi nava wan de hebe. Zimanê em ji wan dibêjin kontak lingwîstîk ya jî lingwîstîk kontak. Yani ew ziman nêzîkî hevdûne, bandora hevdû distînin. Mümkün e ku hin qalib zimanekî derbas qalibekî bibin. Mesela Kurdê me Rojava, wa piranîya wan vê de ye. Gava ku hûn telefonê hevdû dikin û cedûr çi dibêjin? Hûn dibêjin miştera lê xist. Kurdê me Bakur tu carî nabêjin miştera lê xist. Dibêje ez li te geriyam. Yani çi ye? Senî aradıma Tirkiye. Ê me Rojava jî miştera lê xist bi Erebiye. Normal bi Kurdî mirov telefonî yekî dike. Xelas. Ji ber ku telefon e. Min telefonî te kir. İja hûn ê bêjin telefonkirin jî bi İngîlîzî heye, Fransî heye filan bivan ew me alaqedar nakin. Lê ez li te geriyam. Bi Tirkiye ji ber ku gerîn ji bo tiştê wan dakirî kirin. Miştera lê xist, tel çi xist? Tel defê xist, tel zirnê xist, tel wêjiyê xist. Yani ev lêkerên biwêjî ku ji wateya xwe ya eslî cuda tên bikaranîn ji zimanên cuda tên. Lê formine din dikarin hebin. Mesela wek vekirin, wek mesela film kişandin. Dediyan dibêjin min sûrete kişand. Xelk jî dibêjin ji Tirkiye hatiye. Ji Tirkiye ne hatiye? Ji ber ku tîraj yani tîraja wêneyan bi Fransîye ve İngilîziye. Heta triyaj jî ji wê peyvê hatiye yek ji nava yekê derxistin. û kişandin jî ji wê hatiye. Mesela em filmekî dikişînin ya jî em filmekî dizêvirînin ev jî giş formên İngilîzî û Fransî ne film çevirmek ketire nava zimanê Tirkî yani dizêvirînin, dikişînin, film çekmek ev hemû ji zimanên din hatine nava zimanê Tirkî. Ma Tirka gava zimanê xwe çêkir kamera hebû. Na, Kurda jî gava çêkir kamera tune bû. Ji ber wê hin qalib dê lê kerin. Yani hin qalib dê ji wî zimanê derbas zimanê din bibin teva wergerê û dê werin ser Kurdî jî. Mesela peyvek hebû ku yani eş xwe re dibêjin min çêkiriye lê ez zanim ku gelek kesê dijî bikaranîne. Mesela dibêje falan kesîn ismini Google'da aradım. Tedî bi Fransî jî em dibêjin min navê wî yani li Google'ê ez li navê wî geriyam. Bi Kurdî em dibêjin min navê wî Google'ê xist.
مثلا هون دبین منطقه وی بهتر لی مگاوا که پیشین کردا جورا گولا وانه داکتن روجلاتا ناوین داکتن هلا مردینی و قامشلو ما قالوا جوجل هب نا جوجل دوره منو تي انجخ ازو تب كاربين ها امج زمانه كيدن بكاربين انجي ام ورغرين انجي خور تشيكن ايدي او دبا مالي كردي بتش منطقي تشي بو بجي جبر باندورا زمانان تلي دورغرا فكرنا وهذا تشي دبكو ازرولا تفكر كاربين دورغرا فكر تيغانا وهذا تشي دبكو بري وي زمانه ده تنبو لغاواكو بري وي زمانه ده فورمك دين هاga جبوي حوجناك ام جوارجرا زمانه كيدين وي فورمي بين هي كما فهم كده يعني جبو تشتي نو جبو فكرين نو جبو علاوه نو مروف دكارش زمانه كي ورغرينا جبو كنتو ليه انت تشتناكو هنا يعني مروف دكاره بربرحتي جبو كردي بكاربينا جبو وياكو حوجناك مروف ورغري بكاربينا هەڤڵ واجی تەماشەکر مامۆستا ئیبراهیم سەیدۆ ئایدۆوان ئاینی تشتی دەبێژە من نویسێک د بلۆگا هینگەیە کردیدا د 26 هازیرانێدا vê hazîranê min nivîsî bû em niha li ser nivîsê dewam bikin ez tiştekî wisa lê zêde nekim me çi nivîsiye binêrin lêkera gerîn me gava din got li derva gerîn li yekî gerîn li tiştekî gerîn em bibêjin li tiştekî wendabûyê yan jî li kesekî wendabûyê gerîn em lêkera gerînê ji bo vê yekê em bikartînin em dibêjin were em ji xwe re biçin li derva bigerin heta ev rayeka wê dema niha ger wekî navdir em bikartînin em dibêjin em ê ji xwe re biçin gerê wisa ji tê gotin lê lêkera telefonkirin em ji bo telefonê yekî kirin bikartînin binêrin em ê niha çend mînakan bidin ji bo vê yekê em nivîsa xwe bixwînin gava ku mirov telefonê yekî dike mirov lêkera telefonkirinê bikartîne lê gava ku em li derva bigerin li kes yan jî tiştekî li kesekî yan jî tiştekî bigerin yan jî li tiştekî wendabûyê bigerin em lêkera gerînê bikartînin gelek kes dişûna lêkera telefonkirinê da lêkera gerînê bikartînin ev yek ji ber bandora lêkera aramakê ya Tirkiye di zimanê devkî da heta ketiya zimanê nivîskî jî wiha tê gotin ez ê li te bigerim ev ava ji ber ku ji Tirkî derbasî Kurdî bûye nerast e divê em vî awayî bikar neynin şûna ku em lêkera gerînê ku tê wateya li derve gerîn li tiştekî gerîn yan jî li yekî gerîn bikar bînin em lêkera telefonkirinê bikar bînin dê baştir û rasttir bibe em mînak bidin hevalin li vê derê mînak dane ez ê di saet 5 da telefonê te bikim ev qas divê em nebêjin ez ê di saet 5 da li te bigerim Dilşad telefonê rêşadî dike lê ez bawerim dengê telefonê naçewî Robin duh telefonê xwişka xwe kir ev qas hêsan e binêrin divê tu ji bo kar telefonê kargehê bikî hevala tiştekî wiha jeye em mesela gelek kes ev telefonî kirin em dibêjin wê yê wekî ê jî bikartînin binêrin ez jî hê baş hîn nebû me ez nabêjim telefonî ji ber ku devoka serhedê de dibêjin telefonê ê bikartî lê wekî î hatiye destnîşankirin divê em bikin î divê tu ji bo kar telefonê kargehê bikî mamoste ji bo malbatan agadar bike yek bi yek telefonî wan kir wekî encam hevano em bibêjin her wekî di mînakan da jî dixuye bikaranîna lêkera telefonê tê telefonkirinê pir hêsan e bi hêviya ku tu kes nebêje ez ê telefonê te ez ê te bigerim yan jî ez ê li te bigerim hevalin ev bloga hingeya Kurdî ye ez carinan nivîsên derbara rêziman da yan jî derbara hin mijarên din de parve dikim hingeya Kurdî blogspot.com hûn dikarin wisa em bibêjin ziyaret bikin lê binêrin dibe ku nivîsên li gorî we hebin bi kêrê we werin